Roj baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM li ser pêla 103.5 kesên ku niha guhdarî me dikin yên ku temaşeyî me dikin derya rûpela me re Bûyer Erebî dubare dibêjin silav û rê ji bo we tev dan. Xeleka xwe ya gulava sibehê em li gel we berdewam dikin. Beşê me yê hevpevînî jî em diyar bikin mijara me jî derbarê pêşbirka helbestan ya ciwanan ji xwe rêklam bona wê hatiye kirin ji aliyê hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ve ku dê pêşbirkek ji bona ciwanan ji bo cara yekemîn jî li herêmê bê lidarxistin. Bi hev re em ê niha derbarê vê mijarê de bêhtir hûrgiliyan nas bikin. Li gel mêvanê me li stûdyoyê endamê Komîteya Çalakiyan ya Hererekê Birêz Ehmed Husênî, rojbaş, siba te bi xêr be. Roj bi xêr, silame ser sera, ser çava gelekî bi xêr. Gelek spas bo vê derfetê destpêkê em behsa pêşbirka helbestan ya ciwanan bikin. Hizira lidarxistina mîna vê pêşbirkê çawa em bibêjin Hûn çawa hizirîn yan çawa wê bê lidarxistin? Ji xwe gelekî spas ji bo vexwendinê û spas jî ji bo ku em bikaribin hindek xala hem derbarî rewşa giştî hem jî derbarî pêşbirkê bi xwe hem jî derbarî mîkanîzm û aliyat û şêwazên lidarxistina mehrecan û Em bêjin komcivînên mezin yên wêjeyî, yên hunerî, yên şanogerî, yên sînemagerî bi giştî armanc ew e ku em bikaribin bareyekê, haleteke rasteqîne di laş û di rihê çand û ziman û wêjeya kurdî de biafirînin. Em bikaribin vê cografyayê ji dîmenên lawaz rizgar bikin. Em bikaribin wexta ku em ba gavê bavêjin ber bi wêjeya xwe be, ber bi rihê xwe be gavek tund be, cîgirtî be, rehdaçikyayî be, em bikaribin bizanibin ka em çi dikin. Yanî bi giştî zê wilo bibêjin, em bikaribin dîmena wêjeya kurdî, zimanê kurdî, xeyala kurdî, afirandina kurdî ji wan şêwazên lawaz yên em bêjin hewldana pêşkêşkirina vê dîmenê em ji wan wê lawaziyê rizgar bikin. Yanî em bes îca em xilas bin ji van dîmenên ku em ê wela bi navê mehrecana û bi navê helbestê û bi navê şi'r em ji xwe re çend sûreta bigirin û li hevdu kom bin Twittera, Facebooka belav bikin bêyî ku em bikaribin şopekê di rihê Zimanê xwe de û xeyala xwe de û çanda xwe de li pey xwe bihêlin. Ji ber vê yekê jî me wek hererekê me dest bi projeya kir. Me got yanî ev cografya hewcedarî hindek projeyên rasteqîne ku rehdaçikyayî bin, mehrecanên rasteqîne, xelatên rasteqîne, çalakiyên rasteqîne yanî li bin wê siya bi proje. Hewldana ber bi wêjeya kurdî ve çûyîn, bi proje ber bi wêjeya kurdî ve çûyîn, yanî di hundirê va du salê çûyî de me 84 çalakî li dar xistin û di nav wan de du xelatên bingehîn yên afirandinê yên hererekê me pêşkêş kirin. Di nav wan çalakiya de du mehrecanên a şeş û a heft yên berfireh yanî di mehrecana sala 2020 de nêzî 130 însan yê ku bi awayekî çalak beşdarî çalakiyan bûn ji derveyî em bêjin xelk û çûn û hatin û mêvan. Ji ber wê yekê ev pêşbirka ku ana li ber dest e, pêşbirk yek jê em bikaribin ber bi qonaxa nû ya Rojava ve biçin, li wir em û vê qonaxê bigihên hev, nifşên nû, nifşên ciwan yê ku bi kurdî perwerde bûn, yê ku di van neh deh salê dawî de li zanko em bêjin bi dawî kirine, dest bi wêje û nivîsandina kurdî kirin, em bikaribin em jî beşdarî avakirina wê dîmenê bibin. Em bikarin ji wan bêjin va em jî hene, em jî em bêjin wek tecrube, em bibêjin tecrubeyek bi salan ku em tê de jiyane, em bikaribin wê tecrubeya xwe parve bikin bi wan re. Raman ya kê bû em bêjin hizira kê bû ku mîna vê pêşbirkê bê lidarxistin? Yanî di serî de wek raman di komîta me de me ev munaqeşe kir ka em çi bikin, çi nekin, lê em ê nikaribin yanî xelatên ew çîrok jî li ba me Me berê jî gotî ew xelatên ku ser kartonekê em binivîsin çarçeweyekê jêr deynin û em bibêjin wele navê çê hemalîn vayî me xelata a şanogeriyê pêşkêşî te kir me berê qerar stendî ku em vê meseleyê nekin. Eger xelat hebe divê xelatek madî be, em bikaribin cedî bin tê de ji ber wê jî xelata a a a hererekê a salane a afirandinê me nav a afirandinê lê kir û 1000 dolar em ne em didin. Ji xwe sponsor em bêjin her salê em têkiliyê dikin bi hineka re li derveyî welat be li hundirê welat be ti pirsgirêk tune yî ku ew xwe bidin ber nirxên xelatê. Vê carê jî ev munaqeşe di navbêna me û Komeleya Xêrxwaziyê a Janê Xelef a li Brîtanyayê çêbû. Wan got em amade ne salê carekê em alîkariya we bikin di dayîna xelatekê de bê qeyd û şert, bê qeyd û şert ji xwe îşê wan ji meseleyên teknîkî yên xelatwergêran tune ye. Lê bi tenê tişta ku heye roja ji dayîkbûna Janê Em ê wê xelatê ragihîn. Ev şer tenê yî, me jî me got temam em jî kêfxweş in. Ji ber em jî em canê nas dikin yanî bi taybetî ez bi xwe. Ji ber vê yekê me dest bi danîna mercên beşdarbûnê kir. Me hinekî mîkanîzma û aliyeta em ê çawa karibin vê pêşbirkê bi awayekî bê alîgirî, bê xal û xwarzê, bê wela kêfa min ji te re tê ez te bidim pêş, bê wê ya em bikaribin hetanî ana ji xwe me gotî roja ku em xelatê ragihînin û wergirên xelatê ragî wê çaxê wê komîte jî bê naskirin. Heta ana komîte nenaskirîye, navê wan em ranagihînin, ji pênc kesa pêk tê, ew pênc kes xwedî tecrûbe in, xwedî ezmûn in, xwedî berhem in di helbesta kurdî de û ew pênc kesana di press konferansekî de, di komcivîna çapemeniyê de wê navê sê xelatwergira wê ragihînin, yek, du, do, sisê. Sponserî jî ji xwe ji Komeleya Canê Xelef ya Brîtanyayê. Belê, mebest û merema we ya pêşî ji lidarxistina vê pêşbirkê taybet jî bona ciwanan in bibêjin. Yanî destpêkê jî min got em bikaribin em û van ciwanan li cihekî bigên hev. Ew cih jî cihê xeyalê be, cihê afirandinê be, cihê ciwaniya peyv û derbirînê be ku em bikaribin ji war bibêjin ku hayê me ji we heye. Ka em ê vê dîmena ku navê kurmancî û helbest gur bikin, geş bikin, geşepeyêdayînekê pêşkêşî wê bikin, em bikan bi hev re vê dîmenê dolmentir û av bidin ku em bibêjin ew kesê ku behremend e, ew kesê mewhûb e, ew kesê ku şi'rek xweşik nivîsîne di koşeyan de nemîne. Em bikan wa em bêjin wan pêşkêşî ronahiyê bikin, wan pêşkêşî xelkê bikin, berhemên wa li dera bên xwendin, di şeva de, di kovar û rojnameya de, di xelata werbigirin. Em bikaribin ji wan re bibêjin hûn Helbestvanên rastîn in. Hûn belkî ji me bêtir ji alî hest di paktir û paqijtir û em bêjin rewantir in. Çimkî we meselen bêjin li zanîngehê Rojava we xwendiyê, hûn li vir perwerde bûne. Hûn û vê kurmanciyê bêtir nêzî hev û rihê hev û dilê hev in. Ji ber vê yekê jî em bikaribin di bin sîwaneya helbesta kurdî, peyva kurdî, afirandina kurdî em bikarin hevdû temam bikin. Baş e, em li vir behsa şert û mercên beşdarbûnê bikin. We çi şert û merc diyar kirine? Yanî me ji xwe berî wê ji bo yanî em zelal bin jî, eşkere jî û em rast jî bibêjin, me li pêşbirk, pêşbaziyên derdorê û ê xelkê me nerî bê ka ev mercên pêşbaziyê çi in li dinyayê. Pêşî divê tu temen destnîşan bike. Ev pêşbazî ji bo kê ye? Heger temenekî destnîşankirî hebe mercê wê jî hene. Heger vekirî be ew jî mercê xwe hene. Ji ber vê yekê me dan ber hev û li gorî rewşa îroyîn ya Rojava û Sûriyê me mercê xwe destnîşan kirin. Yanî me li gelek merca nerîn. Yanî ê Îngilîza bigir, ê Frensiya bigir, ê Ereba bigir. Ji boyî me tişta herî munasib ku me dî ew e ku yek jê em navê wê bikin a ciwana. Ji bo di cih de em meselê cuda bikin. Yanî em bêjin yekî di ser sihîr nefikire gi tiştekî bişîne ya beşdar bibe. Ji hîjdeh heta sihî, hîjdeh jî te dî emrê qanûnî ê ê çîrokê yî. Lê ji hîjdeh heta sihî ev temen hat destnîşankirin. Wexta gi temen bê destnîşankirin êdî ew tiştên dîtir tiştên xwe ber tên. Xwe ber tên yanî yek jê ji ber mesela binpêkirin û çewisandin û birîndarbûna kurmanciya me û zimanê me yî kurdî, me got bila ev yanî wek yekemîn pêşbirk bi kurdî xweser be. Em tê hewldanên ku em tevlihev bikin wela em bêjin bi erebî û siryanî em têxin nav din pêwist nake. Em ê vê tecrûbeya xwe ya yekemîn bi kurdî ragihînin. Tenê berhemên kurdî bin. Tenê bi helbestên kurdî bin. Temen jî me got ji 18 heta sihî. A dîtir em bibêjin ne her yek em bibêjin çawa kitêbekê bişînin ji me re na. Deh malika dikare bişînin û 50 malikî dikare bişînin heta em bikaribin yanî 100% ew ê ku bişînin tişta xwe yî xweş wê bişîne. Me xwest em nîvişka wê zeft bikin. Ka ev ê han hêjayê ku em jê re bibêjin tu helbestvanekî baş î û tu em bêjin hêjayî nirxekê û xelatekê û û yan jî em bibêjin em hêdî hêdî em jê re bêjin xwe xurttir bik, xwe baştir bik, em bikaribin têkiliyan di meseleyên çapê de û belavkirinê de û û şevbihêrka de û hetanî em bêjin bigihê ji astekê. Ew ji aliyekê ji aliyê di de yanî me gotî ew gerek bibêje ku ev helbest wî nivîsandiye. Yanî ji ti dera nedizî be, hewl neda bi awayê hineka bike di hûnandina helbestê de û her ez ê li vir jî bibêjim yanî her ciwanek, her kesê ku bixwaze bila hewl bide ku helbest a wî be. Yanî ne şert e em bibêjin wele bê divê ez helbestekê di asta Cegerxwîn de binivîsînim yan di asta Seydayê Tîrêj de ya di asta em bêjin Kî helbestvan nema tên bîra min navê wan. Elmuhim ya bera weka Ferhadê Eçmo bi ya a Yusuf Berazî bi na. Bera a wî bi. Çêja wî, rengê wî, te'ma wî, derbirîna wî, xeyala wî, zimanê wî, civaka wî, êşa wî. Yanî bila ji êşa wî bê nivîsandin bes e. Yanî pêwist nake awayê ti kesî bike û pêwist nake ji her Google pişkî ji vir bîne pişkî ji vir ji ber em ê pê bihesin. Ji ber vê yekê bera xwerû afirandina hinavê wî bi, xewna wî bi, xeyala wî bi, di wê yanî ew mesela tu bi xwe re rast bi wê tiştê xweş derkevin. Ez tiştekî ser temen diyar bikim. Sedem çi ye temen hatiye destnîşankirin ta sihî û kêmî hîjda çênabe tevlî ku li gorî xwe em tev dijî dizanin helbestvanên rojavayî bi temen mezin in biçûk kêm in em bibêjin. Erê ji xwe mesele yanî her ew e. Yanî anaha wexta ku me vekirî bihişta, şêwazê helbestnivîsandinê jî tevlihev dibû. Yanî ê me di baweriya me de li gorî munaqişa ku me kir, me got ji 18 heta sihî, hetanî radeyekê eger yanî li bin sîwaneya û bandora xwendina erebî jî û em bêjin zimanê erebî jî û dibistana erebî jî û ja piştre ber bi kurdî ve çûyîn. Li gorî wê ezmûnê gişî di baweriya me de ha nifşekî em bêjin li gorî me munaqeşe kir 70% ji wan wê helbesta nûjen be. Yanî me got heger zêdî sihî be û bigê heta 50 û 60 û ê di emrê me de 65 yanî dikare meselên klasîk têkevê, qafiye, wezn û xiricir. Yanî em bêjin ne te'bîra rasteqîne a nifşê ciwan û nifşê rojava yê îro bi kurdî perwerde dibe. Me got em ê hewl bidin ji 18 heta 30 yanî ezmûnek baş e. Yanî 18 heta 30 ne hindik e heger yanî bi sala bê pîvan. Salên baş in ji bo pijandinê û em bêjin zeftkirina kod û em bêjin nepeniyên ziman û helbestê. Pêşwaziya berheman dê kengî be? Îca pêşwazî ji xwe dest pê bûye. Vayê ev yekê mehê me ragihand û tedî em bibêjin heta ana sê helbestvanan yanî berhemê xwe şandine. 100% em bibêjin baweriya me diha ew ên ku bi germ ku bixwazin beşdar bibin belkî li hêvî ne hetanî tiştekî wilo xweş war derkev û bende bin û leza me jî tune ye heta yekê adarê ye yanî em bêjin yek di do di mehê gurover li pêşiya xortê me ne ciwanên me ne ku bikaribin tiştekî ku ew jê razî bin û bi mebesta ku xweştirîn helbest jî bişînin. Ne hema em bibêjin tenê ez beşdar bûm û û xelas dibi çîrok na bera her yek hewl bide ku helbesta wî wê a xelat wergir bû a yekemîn bû bi wî îhsasî ber bi helbestê ve re hetanî bikaribe tiştekî xweşik birê bike lê dest pê bûye aniha wa berhem ji me re tên yanî vê sibê min çavê xwe fikir way berhemek hatiye lê îca çîrokek dijî heye. Yanî ew berhemê ku tên jî divê îca em li wan miqate bin. Em bizanibin wê çawa koda ji war deynin, orjînalê wan wê veşêrin, divê komîte nizanibe filan kes ev şeir a kê ye, a min e, a hemalîn e, a ê din e. Qet divê ev tiştana giş bi awayekî tekûz û bi awayekî ku di serencamê de her sê kesên ku xelatê werbigirin bi rastî em bêjin hêjayî wê xelatê bin. Baş e, wê ev festîval ji bo tevahiya Rojavayê Kurdistanê be yan wê em bêjin tenê li ser asta bajarê Qamişlo be? Çawa ye heger hûn şîrove bikin? Ê na, mesela em bêjin me gotî Rojava û Sûrî yanî Kurdekî Şamê be, Kurdekî Helebê be, Kurdekî li Himsê be, li Derayê be îşê me jê tune. Ya herî giring ku helbest bi Kurdî be. Û ew ê ku helbestê bişînî jî divê nişteciyê ya Rojava û Sûrî be, ne li derveyî welat be. Yanî mebest ji xwe me yanî ev jî bi mebest me ragihand ku ji ber ku Komeleya Janê Xelef li derveyî welat e, em bikaribin ew connection, peywendî, Danûstendinê di navbêna derve û hundir de jî ava bikin ku em li vir in, ew jî li wir in ne, ew bikaribin li ber barê me û vê xelatê ji alî madî de rabin û em jî bikaribin karê xwe li vir bikin wek ku em dixwazin. Baş em behsa xelatên vê pêşbirkê bikin, we çi ji bo wê terxan kiriye em bibêjin? A niha yanî ji derveyî 500 Dolar xelata yekemîn, 300 a duyemîn, ji xwe 200 jî a sêyemîn. Ana ji derveyî wê yanî hindek tiştê dîtir jî wê herin. Yanî em bêjin divê her yek diyariyek xweşik ji wan re bê amadekirin, her sî xelat wergir. A dîtir divê şahiyek xweşik ji wan re bê lidarxistin çimkî cara pêşî ye. Em jî mecbûr in em tiştekî xweşik pêşkêş bikin ku hêjayî bejna wan kesan bi yek wê xelatê werbigirin. Yanî ana em ji xwe re munaqeşe dikin ne lê ê min ez wilo dibêjim ez dibêjim sibê belkî hinek mufacee ji me re çêbibin. Yanî helbestek bê ku em giş pê bihejin û helbesta helbestvanekî bi ku kesî wî nas nedikir û helbestek rasteqîne û dil û hevdûgirtî û bi tenê tu ji wê re dikaribê helbestê. Û em bêjin ev zakîra me helbestê û mehricanê şi'rê û me'rê gişî ji bîra me bibe. Yanî em vêya yanî wek mufacee ez dibêjim. Ji ber vê yekê wê hindek tişt adîtir em bibêjin wexta ku berhemên helbestê bi awayekî berfireh heger hatin, yanî ji derveyî em bêjin yek û di do sisê ew helbestên ên ciwanan yanî dikarin bi awayekî pir xweşik bên çapkirin jî. Yanî em bêjin wek tecrubakê di wextekê de, demekê de, di serdemekê de, di sedsalekê de ku van ciwanên Rojava ev şêwazê derbirînê pêk anîne. Bibêjin çima bêjin werengê online yan çima peşdariya online we bijartî sedem çi ne? Ji ber yanî ana bine ne online tenê ye lê Di online de ji me re hêsantir e. Ji me re hêsantir ji ber kesê ku çavdêriya onlineê bike yek tenê ye. Yanî hem email û hem jî WhatsApp. Ji bo ku em bêjin jêderên wan helbestan tevlihev nebe. Ne miştergo. Divê em her helbestekê kodekê jêr deynin, helbesta orjînal hilînin, divê ev komîte nizanibe ev helbest a kê ye, ji ber wilo divê yek tenê pê re be û a din di komîteyê de jî me gotî çi şaştî, çi tesrîb, çi xircir çêbibe di mesela pêşbirkê de ew ê ew kesê han berpirs e. Yanî ji derveyî wî çi tişta ku bê naskirin ji der Ew berpirs e. Ji ber vê yekê ji bo em meselên berpirsiyê jî berfirehtir nekin, şexseke radijî wan berhema ê wê orjînal hiltîne bi navê kod di du komîtê û xelas dibe çîrok. Yanî hem muhima xwe pêk anî û hem komîte jî ji bo yanî danekeve asta wela ev filan kes û ev bêvan kes û ev der û îşê me jê nema. Em li ser nirxandina helbesta peşdar ya serkeftiyê biaxivin. Hûn ê çawa wan helbestan binirxînin? Yanî ana mişter got ew pênc kesê ku komîte pênc kesê helbestvan xwedî ezmûn, xwedî tecribe, xwedî paşxaneyeke ciyê baweriyê bin. Ku di kurdî de, di helbesta kurdî de şopa wan heye, ezmûna wan heye, tecrûba wan yî berfireh heye û dikarin di navbera em bibêjin xeyala kurd de. Piştî çewisandinê û binpêkirinê û qedexekirinê û xeyala Kurd di kêlîka azad de ku bikaribe xwe biafirîn, bikaribe li wir wan pira ava bikin û derbasî em bêjin rihê ziman bibin û bikaribin sê helbestên xweşik yan xweşiktirîn hilbijêrin. Yanî êm xwe yanî çawa ji te re bêjim komîteya ku me dayî ber çavê xwe baweriyan pir pê tê. Pirî pir. Yanî ez dibêjim ji boyî me wê tiştekî xweşik biafirîne. Îca mero nizan bê insan şîrê xwe xwarî mero nizan bê çi dibe. Pîvanên sereke yên helbesta beşdarî yên yanî li ser çi pîvanan bisekinin? Ji xwe ev pirsaya gelek cara jî hat kirin ka wê pîvan çi bin em bibêjin. Ê me me got em azad, vekirî, serbest lê şi'r be. Di serencama dawî de behsa çi bike, yanî behsa çi bike ne behsa mêjin wela xebera ji xelkê re bide bi awakî şair yan e û îhana xelkê bike û xelkê bêrûmet bike bi aw na. Lê di çarçeweya xeyalê de, çarçeweya zeftkirina ziman de, di çarçeweya ziman ber bi koşeyên ku nayê derbirîn bibire. Di çarçeweya şûna ku bibêje wela ez avê vedixwim, bê ez agir vedixwim. Yanî di wê mesela xeyalê de û fantazyayê de û nîgaşê de û hewldana zeftkirina rihê ziman di şi'rê de, yanî gerek pîvan ev pîvan be di serencamê de yanî. Lê em bibêjin wexta ana ge em bibêjin ha wela mercê me ji bo şi'ra Şi'ra te, yek, du, do, sê, çar ev qeyd û şert ne mimkun e asas ji xwe şi'r bê nivîsandin. Ji ber wê yekê ji wî asoyî tu vekirî dihêlî û tu ji wan kesar dibêjî fermo di hundirê vî asoyî dest bi firînê bikin, hewl bidin hûn rihê vî zimanî zeft bikin di şi'rê de. Li gor we hûn bêjin mîna van festîvalan wek hemû festîvalan be yan wê cudahî hebe? Haziriyên cuda jê re hatine amadekirin. Yanî ana halê hazir ji ber nih me dest pê kiriye ev ji alîkî din. Ji aliyê din de jî yanî mişter got min got wek hererekê yanî em bi proje gava davêjin. Yanî ana projeyek li pêşiya me ye. Projeya me yî xelat dayînê a hererekê a salane li pêşiya me ye. Mehrecan li pêşiya me ye. Hindek çalakiyên îdî gil navendê gerek li dar kevin li pêşiya me ye. Tamam. Tişta em ana munaqeşe dikin ji ber wê yekê jî ana me civînên xwe hinekî bileztir kirine. Em bêjin me hewl dayî ana her hefteyê carekê em li ser van mijara gişa çareser bikin û Kongreyek me ana li pêşê li pêşiya me yî, divê em wê jî bi awayekî tekûz li dar xînin. Ji ber mesela korona me hinekî sê çar meha me dereng xist. Lê di Nîsanê divê em wê jî li dar xînin. Li wir jî em bigên hindek biryara, bigên hindek komîteyên çalak ku em bikaribin tecrûba hererekê li Rojava rûnînin. Wexta ku em bibêjin bi proje ber bi çalakiyan viçûyîn hinekî şaştî kêm dibin. A dîtir yanî Tu mebesta xwe jî fêm dike ji bo çi tu vê çalakiyê li dar dixînî. Yanî mebest ne mişter got nexwe pêşandan û sti'radê wela em sûretê xwe bela bikin û vayî me ev ev kartona hanê min da hemalîn min got ji te te xelat wergirt ne ev e çîrok ne ev e çîrok. Em ê çawa bikaribin halê biafirînin. Em ê çawa bikaribin rewşa çand û wêje û ziman û xeyala kurdî gur bikin, geş bikin. Em ê çawa bikaribin em jî wek vê xelkê gişî Tiştên bingehîn rûnînin. Em ê çawa karibin li ser wî asasî ku em bikaribin rêza hev bigirin, li hevdû guhdarî bikin. Em bikaribin ji meseleyên bêbextiya û derewa û telaqreşî û û teşwîh û xerakirina dîmenê xwe bidin alî û bikaribin bi rihê rewşenbîran, bi mejiyê rewşenbîran, bi hestê rewşenbîran dîmenek xweşik biafirînin. Ku di hundirê wê dîmenê de Hestê insana gur be, dolmend be. Di hundirê wê dîmenê de mirovên xweşik hebin. Mirovên ku nizanibin yanî derewa bikin. Şair û derewîn mesela nabe. Yanî hinek sînora em ji tiştar deynin destnîşan bikin û em bikaribin di çarçeweya van mehrecan û çalakî û pêşbirka de em bikaribin ji çarçeweya xwe ya takekesane rizgar bibin, ber bi gelemperî û rihekî cemaî ve herin, em bikaribin li wir ji xwe re jî û ji derdora xwe re jî bibêjin ku ev tişta ku navê wê çand e, kultûr û seqafet e, tiştekî gelemper e. Tiştekî pir hejmar e, tiştekî cemaî ye. Ne şexsek dikare pêk bîne, ne saziyek dikare pê bîne, ne partiyek dikare pêk bîne. Ev bi me gişa çê dibijêr dibêjin çanda kurdî. Di nerîna we de Birêz Ehmed Huseynî, hetanî vê demê û piştî deh salan çima wisa ev festîval û şevbuhêrk qels û lewaz in? Ez ê vêya ji te re bêjim. Yanî belkî ev cara pêşî ez vêya dibêjim jî lê tişt nabe. Kesê pê radibin ne ê wî karî ne. Yanî yanî yek festîvalekê li dar dixe, pêşbirkekê li dar dixe, hay wî qet ji aliyet û mercên lidarxistina va mehrecana va pêşbirka tune. Yanî ew kesên ku van projeyan bi rê ve dibin divê xwediyê vî karî bin. Divê fêhm bikin mehrecan çi ye, pêşbirk çi ye. Divê fêhm bikin şevbuhêrk çi ye, panel çi ye, semîner çi ye, her yek naveroka xwe heye, mercê xwe heye, forma xwe heye, her yek bi awayekî tê lidarxistin. Ji ber vê yekê jî pir tevlihevî ye. Yanî em bibêjin wexta tu mehrecanek sînema li dar xîne û mehrecanek şi'r li dar xîn ne wek hev in. Yanî mîkanîzmaya wê, aliyeta wê, pêdiviyên wê ne wek hev in, şêweyê pêşkêşkirina wê ne wek hev e. Yanî her yek di wek hunerekê bi serê xwe şêweyê pêşkêşkirina wê pêwist e. Ji ber vê yekê ev yanî çawa ji te re bêjim hinek jî ya meselen ne karê wa ye. Yani ne ka wek wek gelek tiştê Rojava. Got ne karê wa yî di wir de ne. Tu nizanî kê ew xistiyî wir, çima li wir e, tu wê jî fêm nake. Yani karê xwe yî ê rojane jî nizani bi rê ve. Vîca der mesela şi'r û û çand û hunerê bir. Baş e, di derheqê helbesta kurdî de tu wek Ehmedê Huseynî çawa helbesta van deh salên dawiyê dinirxînî? Yani ê me bi xwe yani çawa ji te re bêjim di hindirê Danûstendinan bi helbestvana re û bi hindek hewldana bi taybetî jî nifşê ciwan di van çend salê dawî de ku ez hatim wextan bername çêdikir a Şeva Hicranê. Li wir meselen hind ez nava nabêjim lê hindek tecrbe mir derbas bûn kêfa min pir dihat. Yanî kêfa min çawa dihat min ji xwe re digot min digot yanî Çîrok fêhm kirine. Yanî ew kodê ku bi kar tînin îdî yanî ew kodana zeft kirin. Dikarin îdî derbasî wê dîmena ku me behs nekir wê meşheda a ku navê wê şi'r e bi rehetî derbas bin. Lê ji derveyî ka çawa yî û çilo yî divê helbestvanê kurd ê ku dest bi helbesta kurdî bike divê kêlîk li pey kêlîkê xwe perwerde bike, xwe bi xwe. Bi dengbêjiya kurdî, bi kelepûra kurdî, bi bermaya dîrokî û mewrûsa tarîxî a kurdî divê kêlîk li pey kêlîkê xwe perwerde bike, rihê xwe, şaneyê xwe, xeyala xwe hetanî ku bikaribe bi awayekî rasteqîne ber bi wî zimanî ve here. Bêyî wergerandin û bêyî çand û bêyî paşxaneyeke dîtir ku zimanê perwerdê û ê dibistanê û ê pirtûka be. Ji ber vê yekê yanî çendîn bikaribe bi rihekî ewqasî resen ber bi helbestê xwestin jî helbest û muzîk ji xwe ev herdu pîvan in ji bo rihê mileta çendîn bikaribe wê meseleyê damezrîn di hundirê xwe de ewqasî çûyîna wî jî ber bi wê meşhedê be wê xweşik be, zelal be, nazik be û wê hêja be pesindayînê. Careke din jî nerîna we bistînim di vê mijarê de. Hûn bawer in ku kêmî temenê 30 salî wê helbesta bi nirx û pîvan binivîsînin û bişînin? Yanî ew bi xwe em bibêjin ma ne şert e em bibêjin helbestek wila dinyê bihejîne. Ev jî ne şert e. Yanî em wilo jî em ê zilmê bikin ha. Yanî ana em bêjin sî, 35 helbest li ber dest in. Tê bide vê komîtê ne, tê ji war bê ji her siyê baş hilbijêrin. Yanî tu nabê wela baş muqarene bi kê re, baş di hundirê van 35 helbesta de. Yanî ji bo te dî em tedîl insana jî nekin, xelkê nekin. Lê em bibêjin di ser encama dawî de pîvanê şi'r tê tevin. Yanî ne em bibêjin sisiya hilbijêrin û ne şi'r bin, ew jî nabe. Îca ka em vêya bihêlin belkî mufaceatin çêbibin, tiştin xweş çêbibin. Em sibê em ji hev dûr bêjin bê ya ew kê teweqe dikir ku wilo çêbibe û ev bi vî awayî vê germê û vê geşepêdayînê me nizan. Di dawiyê de gelek spas bo te, gotinek dawî ji te bibihîzim. Gelekî spas ji bo vê derfetê. Belkî hinek xalên ku ne zelal bûn me zelal kirin û hêviya me ew e ku ciwanên me. Yên kurmancî nivîs bikaribin bi hêrs û bi dilsozî beşdarî vê pêşbirkê bibin ji bo ku em bikarin bi rastî hêjayî xewna Rojava bin. Endamê Komîteya Çalakiyan ya Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Birêz Ehmedê Huseynî gelek spas careke din guhdar û temaşevanên Bûyer FM me piştî vê navberê xeleka xwe li gel we berdewam dikin li bendî me bin.